Tevlîbûna miletê gelek baş e ama gor anha gor miletê bît wê baş derbas bibe. Ama here ku vijdana xwe heke yê bizanît zulmê çi ye wê bidena xwe. Hebe serî de girtiyê zindanan ji bo serokatî azadiya serokatî han hevdîtina serokatî dixwazim. Piştre jî yê diyê zindanê de ji bo nawa jî azadiyê dixwazim û serkeftinê dixwazim bo hemû Kurda. Bi hêdî bes ev zulmê ev ya tête serê me hêdî bes e yani artık yeter. Ez ê hekariyên mînim berwar sêvînê ez hatîme Wanê reya xwe qulam mişkem. Vê sibê saet nehê saet heftî sibê ez rabûyî me hatîme. Em bo azmanê xwe den. Azmanê me hebît, edalet hebîtin, heqî hebîtin. Her tiştek yanî eşît bîtin. Belê. Ez vê bêjim hûn encamê çawa dibînin? Encam wê çawa? Wela encam înşellah baş e. Hema dê Xwedê em qeda bela nebînin. Em xweşiyê bibînin. Bira pîroz be. Xwedê bi xêr bike înşallah. Dê baş ser Xwedê xêr bike. Xwedê ji we razî be. Wela hîviya me hema ew a em ji bin destî derkevin. Hîviya me ew a em gehne ewa xwe. Hema hîviya me ew a. Erê wela biçikên me bes kevne bin destê xelkê bes biçikên me pirçiqînin. Ya me ew a. Rabbê alemê serhildanî bidet.